Li Pentagon Serok Obama pêdaçûnê bi ser rêbazên şerê dijî DAIŞ dike digel tîmê parastina niştîmanî. Bizavkar û bîrmendên bi esil musulman bersiva têbîniyên Donald Trump didin li ser bendkirina musulmana bo hatina nav Amerîka. Gelo bexşîna endamên laşê mirovan li Amerîka çawa dibe? Digel silav û rêzên germ gelek bi xêr hatina temaşekirina Kurd Connection. Kurd Connection هەموو ڕۆژانێکی سێشەموان و هەینی لە بەشی کوردی دەنگی ئەمریکاوە ئامادە دەکرێت و ڕاستەوخۆش لە کەناڵی NRT-ەوە پەخش دەکرێت. سەرۆک براک ئۆباما پاش کۆبوونەوەکەی لەگەڵ دەستەی ئاسایشی نیشتیمانی ئاماژەی بەوە کردووە هاوپەیمانێتی بە سەرکردایەتی وڵاتە یەکگرتووەکانی ئەمریکا بەردەوام دەبێت لە بەئامانجکردنی ڕێکخراوی دەوڵەتی ئیسلامی. هاوکات وەزیرانی دەرەوەی ئەمریکا و یەکێتی ئەوروپا کۆبوونەوەی خۆیان کردووە لەسەر دوا پەرەسەندنەکانی شەڕی دەوڵەتی ئیسلامی و هەروەهاش چۆنێتی چارەسەرکردنێکی ئاشتیانەی قەیرانی سوریا. Serokê Amerîka Barack Obama di gotarekê de li Wezareta Berevaniya Amerîka Pentagon ragihand, ew piştrast e ku hevpeymaniya nêvneteweyî bi rêberayetiya Amerîka serkeftinê dijî dewleta Îslamî û pêşrewiyan li qadên şerî li Iraqê û Sûriye diket. Stratîciya Amerîka bi çar aliyan ve berew pêş diçîtin, ladana terorîstan, çekdarkirina hêzên Iraqî û Sûrî, rêgirtin li DAIŞ'ê bo rêkxistinê û bidestveînana diravî û dîfra berdewamî pêdana bizavên dîplomasî bo bidawîînana şerê navxweyê Sûriya. Hêzên hevpeymanan bi rêberayetiya Amerîka qayimtirîn dirb li çekdarên DAIŞ'ê her ji demeka dî weşandîne û Serok Obama dibêjit pitir ji 9000 hêrişên asmanî dijî armancên DAIŞ'ê li Sûriye û Iraqê her ji sala borî hatîne pêkînan ku hijmareka rêberên bilindên DAIŞ'ê kuştin wekû Ebû Seyyaf, Hecî Mu'tez rêberê bilindê leşkerî û Mihemed Mewazî ew ê çend Emerîkî û kesên dî kuştîn û lêstiya berdewam e. Û peyameka rûn û aşkira arasteyî rêberên terorîsta kir. Rêberên DAIŞ'ê neşên xwe veşêrin û peyama me bi wan kurt e, Tu ê bûye armanca bêt. Pêşrewiyên Kurdan li Sûriye rê xweş kir bo karekî hevpişka Amerîka û Tirkiye bo daêxistina sinûrê Tirkiye û Sûriye di riya derbasbûna çekdaran de. Piştî derkirina DAIŞ'ê ji Kobanê û Til Ebyaz û dûrkirina wan ji tixûbê Tirkiya ya mayî em û Tirkiya tixûbî dabêxîn. Ragihandina Serok Obama bi stratejiyeka nî dête dîtin bo verevandina tirsa Amerîkan piştî hêrişên xwînawiyên San Bernardino. Ez bawer dikim ew dixwazin xwe diyar bikin ku ew karekî dikin û ez ne gelek piştrast im ku ev e stratejiyeka xirab bît. Hevdem digel civîna Serok Obama digel Civata Şîretvanên Niştimaniyên Amerîka bi zavên diplomasî li Parîs berdewam bûn û Wezîrê Derveyê Amerîka John Kerry digel hevberên xwe yên Ewropa û welatên Erebî dawîtirîn danûstandin li ser şerê dijî terorîzmê û çareserkirina pirsa Sûriye pêk înan. Piştevaniya leşkirî ji layê Rûsya ve yan her welatekî dî bo rejîma Sûriya dê pitir rewşa parastina Sûriya têk dide û pitir tundreyan dikêşte şerî û derfeta gehiştin bo veguhestina siyasî li Sûriyayê lawaz diket. Bizavên leşkerî û diplomasiyên çir û pir yên vê dawiyê li Erebistana Siûdî û Parîsê handereka dî ya bihêz e bo kombûna çaverêkiriya roja Îniya biêt li New York bo gehiştin bi agirbestê û danûstandinên rikeberiya û hikûmeta Sûriye li destpêka sala bêt. Xalid Fetah, Dengê Amerîka. Helwêstê berbijarê Komarî ji bo Serokatiya Amerîka Donald Trump li hember Musulmanan dema gotî ku rê nehête dan ew bên Amerîka cudahiyên mezin di nav û li derveyî Amerîka jî peyda kirine. Bîrmendên Musulman dibêjin ew dizanin rehên vê pirsgirêkê çend kûr in lê nabe hemû Musulman bi tîrorist bêne hejmartin. Tirsa sê xanimên bîrmendên Musulman ku xelatê Lantis li Kongresê Emerîkî wergirt, lê îslamiyên tundrê wana wek kafir didene naskirin ew e, bîrûbawerên Donald Trump bibin diyarde li Emerîka. Ez ne Xwedê me û ez Xwedê baş nas nakim, lê min bawerî bi xoşewîstiya Xwedê heye. Me musulmana bawerî be yek Xwedê heye, ne ew Xwedêyên ku xwe dikene nûnerên Xwedê. Ji ber vê kes nikare rolê Xwedê bibîne û kes nikare rastiyê li ser navê xwe tapo bike. Eger me bawerî be yek Xwedê hebitin, divêt me bawerî be azadiya mirova hebit û beşdar bîn li civatekê de ku cudahî hebin bi rêkên aştî û sivîl. Musulmanên Emrîkî û dijberên berbijarê Serokatiya Amerîka Donald Trump dibêjin bi van gotinan ew bi xwe dibe gefe li ser parastina niştîmaniya Amerîka çiku bi bêrêzkirina musulmanan ew berokekî şerî vedike ne bes digel musulmana belku dûberekiyê di Amerîka de dirust dike. Lê her çawa bitin rêjeya pesendkirina wî piştî daxwazkirina wî ji bo rêgirtinê li musulmana bên Amerîka zêde kiriye. Reng e li demek nêzîk jî xewna radîkalên îslamî be ku yekî weka Donald Trump bibite serokê Amerîka heta ku neyarek baş ji wan re hebitin. Ez gelek rastgo me û ola ez di nav de mezin bûyîm tê tekaranîn bi kuştinê. Bi navê Îslamê û li gora Quranê û legesiya pêxemberî kiçêt êzidiya firotin û ew kesên kiç difirotin û destdirêjî li wan dikirin bi navê pêxemberî û Îslamê dikin. Lê eger wekû Trump em bêjîn hemû misilman wek hev in, em boçûna terorîstan pêrew dikeyn. Nabe em neqebûlkirinê bi yeka din bigorîn. Donald J. Trump is calling for a total and complete shutdown of Muslims. Rexneya Donald Trump li ser sernekeftina siyaseta Amerîka û birêveberiya Obama ya di jêkcudakirina misilmanên baş û xirab de. Lê gelo kê ew şiyan heye? Xwe tevaya welatên Ewropî jî Bi vî derdî dinalin. Dışarıda İslam, İslam'a karşı olan düşüncelerde yani hak payı da var. Têgihiştinên qenc û xirab hene ji bo rexnegirtinê li Îslamê li Rojava. Eger em neşên baweriya xwe ji xelkê dî re şirove bikin, divê em çaverê têgihiştina qenc ji wan nekin. Nav dengê Trump di nav parêzyaran de zêde dibe û ev şev milyonên Emrîkiyan li benda miştûmirê û dibeyta dawiya kandîdên komarî ne ka eger Donald Trump dê baweriyek nû hebitin. Dexîl dest xweş bo em raporte. Em şevîş کۆماریەکان بە تایبەتی ئەوانەی کە خۆیان کاندید کردووە ببنە کاندیدی پۆستی سەرۆکایەتی ئەمریکا گفتوگۆیەکی تەن بە تەنیان هەیە. هەڵبەتە وەکو دبێژن debate li Amerîka ku berbijar çend cara li ber eva diyare ya dimahiyê ye ji bo komariyan. Lê min dixwest ez wê bêjim belên ku rêjeya xelkê ku piştevaniya Donald Trump dikin piştî gotinên wî li ser Îslamê gelek gelek bilind bûye. Lê giring ew e piştî vê dibêtê ka wê çi bêje û ka nê çend xelkê piştevanî li wî bikin. Belê bizanîn دوای ئەم گفتوگۆ تەن بە تەنە چی لێ دێت. ئازیزانم ئەڵبەتە یەکێک لە هەوڵە سەرەکیەکانی کە هاوپەیمانەتی بە سەرکردایەتی وڵاتە یەکگرتووەکانی ئەمریکا دەیدات هەروەها ڕووسیاش لەم هەوڵەدا بەشدارە چۆنێتی بنەبڕکردنی داهاتی ڕێکخراوی توندڕەوی دەوڵەتی ئیسلامییە بە تایبەتیش ئەو داهاتەی کە لە ڕێی فرۆشتنی نەوتەوە دەستی دەکەوێت. ئاسۆ جەبار ئەم ڕاپۆرتەی بۆ ئامادە کردووین. شارەزایان جەخت لەسەر ئەوە دەکەنەوە کە داهات و سەرچاوە ئابوورییەکانی داعش بۆ خۆی مەترسییەکی گەورەترە لەو کردەوە تیرۆریستیانەی کە ئەنجامی دەدات. داهاتی نەوتی داعش 50 ملیۆن دۆلارە لە مانگێکدا، بەپێی هەندێک سەرچاوە نزیکەی یەک ملیار دۆلارە لە ساڵێکدا، هاوکات 20 تا 40 ملیۆن دۆلار لە ڕێی زەکات و باجەوە، زیاد لە 100 ملیۆن دۆلار لە ڕێی تاڵانکردن و فرۆشتنی ئەنتیک و کەرەستەی شوێنەوارە دێرینەکانەوە دەست دەکەوێت. لەبەرئەوە بە ئامانجگرتنی سەرچاوە ئابووری و بازرگانییەکانی داعش لەلایەن ڕووسیا و ئەمریکا و هاوپەیمانانەوە حەشارگە و نهێنی گەورە ئاشکرا دەکەن. سێلینا ڕیالیۆ، شارەزا لە کاروباری بەرگری، باس لە ناوبردنی سەرچاوە ئابوورییەکانی داعش دەکات. داعش جیاوازییەکی هەیە، سەرچاوە ئابوورییەکانی دەرەکی نین، بەڵکە لەو شوێنانە دەستی دەکەوێت کە کۆنترۆڵیان دەکەن، کە پێکهاتوون لە باج وەرگرتن و فڕاندنی خەڵک و بەکۆیلەکردنی مرۆڤ و بە زۆر کڕین و فرۆشکردن بە ئافرەتەوە و سپیکردنەوەی پارە. زۆرێک لەو نەوتەی کە داعش بەرهەمی دەهێنێت لە ناوخۆدا فرۆشراوە، بەڵام کوردەکان بەهۆی کۆنترۆڵکردنەوەی شنگالەوە توانیان سەرەکیترین رێگەی نێوان موسڵ و سوریا کۆنترۆڵ بکەن. کێڵگەی نەوتی ئەبو کەمال لە دێرەزوور یەکێکە لەو کانە نەوتە دەوڵەمەندانەی ژێر دەسەڵاتی داعش کە زیاد لە دوو لەسەر سێی کۆی بەرهەمی نەوتی داعش دروست دەکات و ڕۆژانە زیاد لە 700,000 دۆلاری لێ دەفرۆشرێت، بەڵام پاش ساڵێک وڵاتانی جیهان بڕیاری بۆردومانکردنی سەرچاوە ئابوورییەکانی داعشیان پەسەند کرد. هەر بۆیە سمانسا پاوەر نوێنەری هەمیشەیی ئەمریکا لە نەتەوەیەکگرتووەکان جەخت لەسەر بنبڕکردنی ئەو سەرچاوانەی داعش دەکاتەوە. ئەوەی ئەوڕۆکە ڕووسیا جەختی لێ دەکاتەوە و بە ڕژدی کاری لەسەر دەکات کە هاوکات ئێمەش سەنگیمان خستۆتە سەر توانا و سەرچاوە ئابووریەکانی داعشە و لەناوبردن و ڕاوەستاندنی ئەو سەرچاوانەیە وەک فرۆشتن و ئاڵوگۆڕکردنی پارە لە ڕێی سیستەمی دارایی جیهانیەوە، ئێمە هەماهەنگیمان هەیە لە ئاڵوگۆڕکردنی ئەو زانیاریانەدا و لە ڕێی ئەمەوە هیواخوازین دەرەنجامێکی زۆر باشی هەبێت. شارەزایان قوڵتر دەڕواننە کێشەکانی ڕۆژهەڵاتی ناوەڕاست و پێیان وایە کە جیهان و ڕۆژهەڵاتی ناوەڕاست پڕە لە چەندین قەیرانی سیاسی و ئابووری و کۆمەڵایەتی، تا ئەو قەیرانانە چارەسەر نەکرێن، ئەمڕۆ ئەگەر داعش لە ڕەققە و موسڵ لەناو ببرێن، لە سبەینێدا دەیان گرووپی تر دروست دەبێتەوە، لەبەرئەوەی ئەو هەلومەرجە لەبارەی کە قاعیدەی لە دوێنێدا دروست کرد و داعشی لەمڕۆدا دروست کرد، سبەینێ چەندین گرووپی توندڕەوتر لە داعش دێنە کایەوە. سەرۆکی ڕووسیا ڤلادیمیر پوتین پێی وایە، Мы сейчас получили дополнительные данные, подтверждающие. هەر ئێستا زانیاری زیاترمان پێگەیشتووە و پشتڕاستی دەکاتەوە لە کێڵگە نەوتییەکاندا ئەوانەی داعش یان ڕێکخراوە تێرۆریستییەکانی تر کۆنترۆڵیان کردوون بە ڕێژەیەکی زۆر و شارەزاییەکی باڵای پیشەسازییەوە نەوتیان لێوە نێردراوە بۆ تورکیا. Türkiye Cumhuriyeti'nin. بەڵام تورکیا بە توندی دژی ئەم تاوانبارکردنەیە و ئەردۆگان دەڵێت ئەگەر ئەم تاوانبارکردنە بسەلمێنرێت ئەوا دەست لە کار دەکێشمەوە. ئایا ڕووسیا و ئەمریکا و هاوپەیمانانی نێودەوڵەتی بەردەوام دەبن لە وشککردن و لەناوبردنی سەرچاوە ئابوورییەکانی داعشدا یان ئەم بازرگانی و داهاتەی داعش هەر بە تەمومژاوی دەمێنێتەوە؟ ئاسۆ جەبار، دەنگی ئەمریکا. ئێن ئاڕ تی، تاکە کەناڵی ئەهلی بێلایەن. هاوڵاتیانی ئەمریکایی تێگەیشتنیان هەیە بۆ ڕێککەوتنەکەی کەش و هەوای جیهانی کە لە ئێستادا بۆتە مایەی دابەشبوونی سیاسیانە لە واشنتن و وەک هەرێز خەندان لە ڕاپۆرتەکەی دا باسی دەکات چۆن ئەم ڕێککەوتنە دەبێتە بەشێکی هەڵمەتەکانی هەڵبژاردنی ساڵی 2016 ی سەرۆکایەتی ئەمریکا. Ev rêkeftin tê wateya kêmbûna karbona ku gefê dide ser zemînê û karên bêhtir û geşbûna darayî bi riya webirhênana karbona kêm pêk tîne. Bi keyfxweşî Serok Obama dest bi erkê komkirina piştevanên xelkê Amerîkî kir bo rêkeftina digel Parîsê. Tiştê girîng ew e ku îroj em dikarin piştrast bin ku zemîna me dê baştir be ji bo nifşê bê û ev tişt bo min xem e. Dîmokratên Kongresê li ser tora komelayetî ya Twitter ev rêkeftina ragihand, lê Komariyan nerazîbûna xwe li berê vê rêkeftinê jî xuya kir dijî vê çendê. Serok Obama soz daye ku berhemên enerjiyê bi şêwekê mezin bibire, gelê Emerîkî li dije perên xwe bişîne Netewên Yekgirtî bi her weyî. Di belavnamekê de serkirdayê piraniyê Sînator Mitch McConnell got, Ev rêkeftina bi cih nayê li ser plana enerjiya navxweyî ku renge neqanûnî be û Kongresê jî dijî vê deng dabû. Em ava paqij dixwazin. Erê, em wan hemiyan dixwazin. Kandîdên hilbijartina serokayetiyên komarî dibêjin cîhan dikare bihête parastin bêyî pêkanîna programa Obama ku karan nahêlin. Lê rêveberî jî bi xurtî li ser gotina xwe dimîne. Gelek endamên Kongres li aliyê şaşê dîrokê ne û ez bawer nakim tu dikarî bêyî hilbijartin wekû serokê Amerîka eger tu guhertina keş û hewayê tê negihî û tu ne pêgir bî bi planên wiha. Di nav berbijarên Serokayetiya Amerîkayên Demokrat Hillary Clinton got ev rêkeftina pêngaveka dîrokî ye. Lê Bernie Sanders nerazîbûna xwe diyar dike û got ev rêkeftina li gor rewşayî pir kem e. Tiştê herî girîng ew e ku em cîhanekê bo zarok û nêviyên xwe bihêlin ku bi jûn be û ew bikaribin tê de bi tenduristî bijîn. Ev rêkeftin bêguman dê bîte egera niqaşên gerim dema Kongres heftiya bêt careka din vedibe. Herêz Xendan, Dengê Amerîka. Û li Amerîka her deh deqîqeyan nexweşek dikefte lîsta veguhastina endamên laşê mirovan û her rojekê jî 79 nexweş li Amerîka bi veguhastina endamên laşî rizgar dibin û sax dibin. Lê mixabin her rojekê 22 kes dimirin dema ku li benda kesekî ne ku endamên leşê xwe ji wan re bibexşitin. Ji ber ku jimara wan kesan gelek kêm e. Herêz Hêro Zengene biborin ev raporta amade kiriye. بەخشینی گورچیلە لە هەموو کۆئەندامەکانی تری لەش زیاترە، بەڵام لەگەڵ ئەوەشدا خەڵک هەیە بە ساڵان چاوەڕوانی گورچیلە دەکەن، جەماڵ دەربەندی کوردێکی دەڤەری واشنتن پێنج ساڵ لە لیستی چاوەڕوانیدا بوو تاکو گورچیلەیەکیان پێ بەخشی، ئەمەش ژیانی گۆڕی. خۆشبەختانە لە دوکانێک بووم تەلەفۆنیان بۆ کردم گوتیان گورچیلە حازرە، ئیتر ئەوە بوو وەکو خەون بوو. یەکەمین پرسیار کە کردم وتم ئایا من ئەتوانم ئاو بخۆم؟ وتیان بەڵێ بە کەیف خۆت توانی ئاو بخۆیت. ئەوە خۆشترین خەبەر بوو لای من. بە شێوەیەکی گشتی ئەو کەسانەی کە دەیانەوێت کۆئەندامەکانی لەشیان پاش مردنیان ببەخشن ئەوا لەسەر ناسنامەکەیان دەنووسرێت و ئەگەر لە هەر ڕووداوێکدا گیانیان لەدەست بدەن ئەوا دەست بەجێ کۆئەندامی لەشیان بەو کەسە دەبەخشرێ کە لە لیستی چاوەڕوانیدایە بەڵام هەشن ئەو کەسانەی کە بەر لە مردنیان کۆئەندامی لەشیان دەبەخشن. خاتوو بێتسی کرۆڤەردی تەمەن 64 ساڵان لە ساڵی 2001 ەوە گورچیلەیەکی بەخشیوە و وەک خۆی دەڵێت هێشتا هیچ کێشەیەکی تەندروستی نییە جگە لەوەی بە شێوەیەکی سروشتی تەمەنی بەرەو زیاد بوون دەچێت. دەمزانی کە لە ڕووی جەستەییەوە شتێکی ئاساییە و بەخشینی کۆئەندامی لەش بە کەسێک کە نایناسیت مەسەلەیەکی گەورە بوو. ئەو توانایەم هەبوو کە شتێک ببەخشم بەبێ ئەوەی هیچ لە خێزانەکەی خۆم بسەنمەوە. بیرم کردەوە کە بەڵێ دەتوانم ئەم کارە بکەم، هەر وەکو بەخشینی خوێن وایە. هێندێک زەحمەتترە، بەڵام هەر وەکو بەخشینی خوێن سەلامەتە. خاتوو بێتسی دەڵێت پاش ئەو بڕیارەی خۆی هەر شەش منداڵەکەی کۆئەندامەکانی خۆیان تەرخان کردووە پاش مردنیان بیبەخشن. کچە گەورەکەی بێتسی بە ناوی هێلری لە ساڵی 2009 دا کوژرا، بەڵام لەبەر ئەوەی کۆئەندامەکانی لەشی بەخشیبوو شەش کەسی لە مردن ڕزگار کرد. کوشتنەکەی کارەساتێکی گەورە بوو بۆ تەواوی خێزانەکە و هەموو هاوڕێکانی، بەڵام شەش لە کۆئەندامەکانی بەخشی واتە ژیانی شەش کەسی تری ڕزگار کرد، هەموویان خەڵکی ئەم ناوچەیە بوون، تەنها یەکێکیان نەبێت پیاوێکی گەنج بوو لە ئێلنۆی، ئەمەش مانایەکی دا بە مرنەکەی و مانای هاتنە ژیانی زیادتر کرد، چونکە ئەو کەسانەی کە کۆئەندامەکانی لەشی ئەویان وەرگرت هێشتاش تەندروستیەکی باشیان هەیە. هەرچەندە ئێستا ڕێژەی بەخشێنەری کۆئەندامی لەش زیادی کردووە، بەڵام هێشتا بە بەراورد لەگەڵ ئەو کەسانەی کە پێویستیان بە گۆڕینی کۆئەندامەکانیان هەیە کەمە. لێزلی کۆمپاگنێ لە ڕێکخراوی گۆڕینی کۆئەندامی لەش لە واشنتن. کاتێک خەڵکی دەیانەوێت بەحسی بەخشینی کۆئەندامی لەشیان لەگەڵ نەکرێت، ئاسانترین وەڵامیان ئەوەیە کە ئەوە دژی ئایینەکەمانە. ئەمە زۆر ئاسانە بۆیان ئایین بکەن بە بیانۆ بۆ ئەوەی ئەندامەکانی لەشیان نەبەخشن. بەڵام بەڕێز دەربەندی دەڵێت بێگومان ئەو کەسەی کە گورچیلەی پێ بەخشیوە ئێستا ڕوحێکی پاکی هەیە، باس لەو کاتە دەکات کە چەند بێ هیوا بووە و ئەو کەسە هیوای بۆ گەڕانۆتەوە بۆ ژیانی خۆی و دوو منداڵەکەی. ئەو کاتەی چاوەڕوانی ئەوم کە گورچیلە بدرێ پێم لە سەر dialysis بووم پێنج سەعات پاڵ کەوتیتە ئەوەی تەنیشتەوە سێرەکەی بە هەمان شت هەیە هاوارەکە لەو شعبەی کە لێ بووم ئەو کەسانیشی بەتاسی لە بەرچاو خۆم چەندها کەسیان برد ئیسعاف هات ینی برد زۆربیان شەکریان هەبوو زۆر جاتەوەی کتاب خوێنی و خلالی ئەو چوار سەعات و پێنج سەعاتە یەعنی مەئیوسە بی تاقەتی ئەو هینە نییە نەختێک ئەخوێنیتەوە دوای پاڵەکەوی و ناخۆشترین شت ئەوەیە کە ئەو دەرزیە ئەکەن بە قۆڵتا. بەپێی ئامارەکانی ساڵی 2015 لە وڵاتە یەکگرتووەکانی ئەمریکا، نزیکەی 123 هەزار کەس ئێستا لە چاوەڕوانی ئەوەدا دەژین کە کەسێک کۆئەندامی لەشی خۆی پێ ببەخشێت تاوەکو ژیانی ڕزگار بکات. هێرۆ زەنگەنە، دەنگی ئەمریکا. Carek din bi xêr hatin temaşekirina Kurd Connection. Bînerên hêja li van rojan Tirkiya bûye navendê ku cîhan çavê xwe lê bike. Bi taybet jî piştî Rûsya hat ketî ser xetê û di şerê DAIŞ de û piştî ku firokên Tirkî firokeka Rûsî xistiye xwarê. Helbet gelek rûdanên bi lez li Tirkiya çêdibin van rojan. Ji bo şirovekirina van rûdanan Robîn Rejwan rojnamevan û taybetmendê Pirsên Tirkiya û hevkarê me li dengê Amerîka. Kak Robîn gelek bi xêr hatî. Gelek spas. Berî em behsê wan wan kêşên mesela DAIŞ wana bikin. Li herêmên Kurdan niha bendkirina hatin û çonê heye. Ji ber çî ew bendkirin hatiye danan? Ji ber çî li herêmên Kurdan? Rast e ev bendkirin nêzîkî du heftene berdewam dike û em bi benekî din biaxivin gelek ziyanên mezin jî gihiştiye. Tu li hikûmetê bipirsî, hikûmet dibêje xendek hatine kolan. Ew rewşeke ewlehê ye, parastinê ye. Ji ber ku qanûn heye ez nahêlim tiştên endamên PKK xendeka bikolin. Ew erka min a ku ez bajara paqij bikim. Tu li Kurda bipirsî Kurd dibêjin ji ber ku zext û zordarî li ser Kurda heye, ser gel heye, xortên we derê xendek kolana ku xwe ji hêzên polîsa, ji tundû tûjî ya ji guvaştina polîsa biparêzin. Ji ber vê hindê jî taybetî jî li Amedê bajarê Sûr ku dîrok kevntirîn beşê Amedê ye. Ew berbendkirina te behs kirî berdewam dike. Li Şirnex, Cizîr, Nisêbîn, Varto, Silopî yanî gelek bajara nêzîkî du heftê dewam dike. Li gor agahiyên ku Hevseroka HDP Birêz Fîgen Yalçin da îro li Amedê daye. Her wiha ez dixwazim temaşevanên me jî bizanin ku li HDP şûna ku kombûna xwe ya parlamentarî li Enqerê bike li Amedê kir ew jî ji ber balkişandina rewşa heyî ye yanî heta niha 83 sivîl di vê qedexekirina derketina kolanan de hatine kuştin û ew bi giştî 175 roj in ev qedexekirin berdewam bike. Te behsa xendeqa kir, kolana xendeqa û hikûmet şervanên Kurd yan PKK tawanbar dike. Di nav bajara de ne li derveyî bajara li ku derê ew xendeq têne kolan? Xendek piranî nav bajara de ne. Yani dewlet dibêje endamên PKK ne. Ew ne terorîst in bi gotina dewletê. Loma ew şerê terorîsta dike. Bes tu li kesên ku xendek kolana bipirsî dibêje em alaq em Xort in, em xortên xwecihî ne. Lê piranî ew xendek nav bajar de. Ew jî wekî te jî bal kişand xalekî nû yan ew astekî nû ye di şerê navbera Kurd û Tirka de. Çimku şer hatiye gihiştiye nav bajara. Heta niha şer di çiyayê de bû, di deverên derve bajar. Belkî derveyî Sûriyê Tirkiya jî bû. Bes niha. Belê, belê. Vê gave yanî Amed nîvî milyon nîv însan lê dijîn. Êdî şer gihiştiye, tundûtûjî gihiştiye dilê bajar. Lê yanî het 200 hezar kes ji cihê warên xwe hatine derxistin. Bi giştî milyon û 300 kes ji vê qedexekirinê bandor girtî û rewş gelek aloz e, tund e. Her du bi kuştinkarî çêdibin, ew xim jî mezin dibin. Ew di nav Tirkiya de lê li mesela derve û bi taybet jî piştî ku Tirkan firokên Tirka yeke Rûsî xistiye xwarê dîsan te dî rewş gelek aloz bû, dergeşta radeyekî girjî peyda bûn. Ew girjî niha Çi lê hatine? Sist bûne, sist nebûne? Ez bawer nakim. Tiştek ku ez dibînim sist nebûye. Her berdewam e. Ji ber ku yani Rûsya ji gotina xwe naye xarê. Rûsya lêborînê dixwaze. Tirkiye jî dibêje tiştekî xelet nekiriye ku em lêborîn bidin. Lê tiştekî balkêş heye. Do Birêz Erdogan Serokkomarê Tirkiye got divê Rûsya vî karî dirêj neke. Şaşitiyekî firokewan, şaşitiyekî pîlot kiriye. Lazim e nebe sedema xirabûna têkiliyê. Heta niha zarê fermî ya Tirkiyê ev bû ku firokên Rûsî ketine nav axa Tirkiyê û Tirkiye jî bi berevanî kir. Lê biraz Erdogan biçek hinek gotina xwe guhert. Yani kir avê ser stûya firokewana ne wekî dewlet, siyasetek dewlet ew jî wekî gelek pispor dibêjin Tirkiye rek digere ku dilê Rûsa xweş ke çunku aboriya Tirkiye ketiye rewşekî xirabtir. Rûsya welatê duyê wekî tu jî zanî piştî Almanya welatê duyê ye ku tişta ji Almanya dikire ji Tirkiye dikire gelek zext jî hene turîzma Tirkiye gelek felc bûye yani sist bûye ji ber ku Rûs turîstên Rûsî di salên dawî de sektora turîzmê wan pere tîna niha ew jî nayîn yani Tirkiye reka digere sist bike di hemen demê de ew Rûsya. Dosyayên ku Tirkiye hember Tirkiye vekirine ku piştevanî DAIŞ'ê ye. Ew jî berê de ji xwe Kurd û opozîsyon CHP ew ji berê de dibêjin hikûmeta Tirkiye piştevanî li DAIŞ û grûbên tundrê dike. Niha hêzekê wek Rûsya ye navnetewî ku ew jî bi vê awayî bi kar tîne. Baş e ew li wî demî bibûre ez axivina te dibirim Robîn. Piştî kombûna G20 li Tirkiye Te dî belkî Obama û gelekî dî piştevaniya em piştevaniya Tirka kir di vê meselê de. Yanî ew mesela ku Tirkiye piştevaniyê li DAIŞ bike heta radeyekê sist kirin, xaf kirin. Yanî xwe wesa diyar nekirin ku rast e ew tişte. Di di hemen demê de jî gotinên hem Serok Obama ye hem jî Wezîrê Berevanî Carter heye îro ku divê Tirkiye pitir tişta bike sînora xwe bigire. Yanî Tirkiye naxwaze bi eşkereyî Amerîka naxwaze bi eşkereyî Hember Tirkiye zimanekî tund kar bîne, lê di pişt deriyên girtî de jî rexne xwe dike û carna hişyarî jî dide wekî îro Carter, niha Carter li Tirkiye wekî tu jî zanî bo serdanek çûye wê derê. Li wir jî daxwaz ji Tirkiyê tê kirin û hinek jî guvaştin ji Tirkiyê tê kirin ku ev sînor not dora notê kîlometre ku Rojavayê Firatê, Çemê Firatê maye bigire. Çimkû hatin çûyîn êdî piştî ku YPG Til Abyad dest xistiye, hatin çûyîn ji vê herêmê tê kirin. Û raya giştî ya navnetewî jî di vê warî de yanî berdewam e. Ew seredana Carter ji bo Tirkiye helbet piştî rojekê ye piştî yan belkî kêmtir ji 24 saete ye piştî kombûna Obama di gel tîmê parastina niştimanî di mesela şerê DAIŞ de. Derbasbûna hêzên Tirkiye bo nav Herêma Kurdistana Iraqê û seredana Serokê Herêma Iraqê Mesûd Barzanî bo Tirkiye ew heta çendê Tirkiye aloz kiriye? Çunku te dî xelk pê ne razî ye. Ne taybet hikûmeta Iraqê ne wan nexweş e ku ew hêzên Tirkiye li dûr de bin. Hikûmeta Iraqê nerazî rast e lê hikûmeta Iraqê baweriya min serkeftineke dîplomatîk wergirt. Na hêzên Tirkiye tevî ku Erdogan birêz Erdogan bi veşkerê gotibû Davutoglu bi veşkerê gotibû em ew hêza xwe nakişînin lê dest bi vekêşane kirine. Ev jî nîşan dide ku yani Tirkiye aliyekê de dibêje firoka min hatiye ketiye nav sînora firoka Rûsî ketiye nav sînora min ez ê bînim xarê. Aliyekê din jî diçe welatekî din hêza xwe dişîne. Bêguman ew jî bûye yani nerezbûnekî hem nav Iraqê hem jî derve Iraqê. Sedem nîşan dide ku Tirkiye jî naxwaze ev raya giştî toretir bike loma hêza xwe kêşandiye. Robîn gelekî spas. Robîn Rejvan hevkarê me li Dengê Amerîka hindek şirovekirin dane me li ser pêşhatên nû çêdibin li Tirkiye bi taybet jî piştî kuştina Tahir Alçî yek ji Navdarên Kurd û rewşa Amedê aloz bûy niha bendkirina hatin û çûnê li çendîn bajarên Tirkiya hatiye danîn. Careke dî spas Robîn. Û werzê çinîna zeytûnan li bajarê Efrînê tor û tibek taybet û dîrokî û dêj heye di civaka Efrîniyan de. Bi emîra Dengê Amerîka Emîne Misto çoya baxçekî zeytûnan wef raport gihandiye me. Ji destpêka meha dehan de xelkê Efrînê bi berevkirina zeytûnan mijûl dibin. Zêdetirî du mehan zeytûn dirêj didin. Malbat bi giştî rojên xwe li çolê derbas dikin. Em ê li hefta werin nav zeytûna gînin, em ê zeytûna rêj dikin. Heta saet dibin nehe, dehe. Em ê çiqinê xwe vekin, em ê rûnin nanê xwe bixwin. Em ê çîşkê xwe rûnin ve hesê bi xwe din. Em tekrar radibin zeytûnê xwe birev dikin, diçinin. Te daxo zeytûnê em yatine nav nav zeytûn dixwe. Em zeytûnê birex dikin. Te ji te sal daw dime em ê li van royê dinarin. Wela hîç sal jî ji te belecî tune ne. Te ji te em kê mewkînê xwe bikirin, em kê cîkê xwe bigirin. Kê lewkê xwe bizewicin em li vê zeytûnê ne. Zeytûn her du salan carekê digire. Efrînî projeyên xwe li gorî berhemên demsalê kontrol dikin. Li gorî Desteya Çandiniyê li Efrînê Zêdetirî 17 milyon darên zeytûnê li Efrînê hene. Ji cureyên wê zêtî, xelû û celeb. Îsal demsal rastî hinek astangiyan hat. Mîna birîna riyan, şikandina nirxê zêtê, her wiha kêmbûna pe'leciyan ji ber pêla koçberiyê dema dawî de. Sê roj şûnda xera dibe. Heta sê roj rind e yanî meqbûl e. Em ê berîgî dişon, xesare heye, dişo, pak dike. Paşê carûş heye dihêrê. Carûşê şûnda ecane ne. Ecane li hev dixînê, saetkê tê de dirêj dike û dikin teneka. Zêtê mentiqê Efrîn jî bi zed bi zed di alemê de merûf e. Hesebî cûdê gênde û lêxistinê gênde û madê gênde û em bi terîqak pir hedîs û rind em vê zêtê derdixin. Zêtê me gî nûh şixit derdikevin û rêk li ser me girtine, hîsar mekin çêkirine. Ê em dixwazin vê rêkno vebin. Bi îtîbar vê muzîrana her du sala mûsim coka. Şînkayiya Efrînê ji pelên zeytûnê ye û bereketa wê ji zeyta zeytûna ye. Li seranserê Efrînê darên zeytûnê belav dibin û di mewsimê zeytûnan de xelkê Efrînê bi şabûn û şahî rojên xwe derbas dikin. Emîna Misto, Dengê Amerîka, Efrîn. جا ئازیزانم لەگەڵ ڕێز و خۆشەویستی کارگێڕانی کورد کۆنێکشن دێینە کۆتایی بەرنامە و هەموو کاتێکتان شاد. هەتا ڕۆژی هەینی خوداحافیز.